Niha dema ku em bixwazin rewşa zimanekî rexne bikin, em binihêrin çiqasî ev ziman zimanê nivîsandinê, zimanê xwendinê ye, gerek ew rapirsîna pîşeyî li pêş me hebe em binihêrin. Ji bo wilo em ê nikarîbin nerîneke hewqasî serrast pêşkêş bikin lê em karin rewşê bişopînin encamên şopandinê diyar bikin. Zimanê kurdî bi taybetî ji bo ku em nas bikin çiqasî tê xwendin, çiqasî tê nivîsandin bi zimanê kurdî dibe gerek em vegerin berî salên 2011an. Wê demê pirsgirêka zimanê kurdî pirsgirêka qedexekirinê bû. Kesên ku bi kurdî nedixwendin, nedinivîsandin zimanekî qedexe bû, bihaneyên wê hebûn. Piştî 2011an rewş hat guhertin. Rewş hat guhertin gerek bû ev guhertin han li gel wê guhertinek di ziman û bikaranîna ziman de hebaya. Çi di warê nivîsandinê de çi di warê xwendinê de. Bi tevî de bi tevî de dibim di vê nerînê de û mixabin mixabin ku nivîsandina bi zimanê kurdî xwendina bi zimanê kurdî lawaz e lê sedemên vê yekê bêguman wê hebin. Em nikarin bêjin filan kes yan filan sazî jî radihêje barê vê yekê em hemî di encamê de radihêjin barê vê yekê. Entelijensiya kurdî radihêje barê vê yekê ku nikarîbû bi zimanê kurdî derbirîna civakê û kesan be, ragihandina kurdî radihêje barê vê yekê ku nikarîbû bi zimanekî hêsan û bedew agahiyê bigihîne şopînerên xwe, sazî radihêjin vî barî, partî radihêjin vî barî ku ne bi zimanê kurdî nekirin zimanê belavokên xwe û zimanê danûstandina xwe, lê di destpêkê de rêveberiya xweser radihêje barê vê yekê wekû desthilatdar li deverê ku zimanê kurdî ne zimanê gotara wê a fermî ye. Zimanekî din li cem wê zimanê gotara fermî ye sedemên wê jî hene bêguman ew hewl dide ku bi zimanê erebî daxuyaniyên xwe, biryarên xwe derxe, bigihîne her kesî ji ber zimanê her kesî ye her kes pê dizane û dema zimanê kurdî jî bi kar tîne zimanê kurdî daxuyana daxuyaniya xwe yan biryara xwe werdigerîne zimanê kurdî ango ne zimanê derbirînê ye. Heger zimanê kurdî nebe zimanê gotara fermî di rêveberiyê de. Wê ziman rewşa yî wisa bimîne. Heger civaka kurdî bi kurdî diaxive ev destpêkeke sereke ye ku em karîbin bibêjin em ê herin wê rewşa ku ziman bibe derbirîna nivîskî û bibe cihê xwendinê. Lê divê em hemî bi erkên xwe rabin, saziyên ragihandinê, entelijensiya kurdî di nivîsandina xwe de û bi taybetî partî û rêveberiya xweser. Belê. Li vê derê ciwan ji xwe pirsa min î dawî ye dema ku em bêjin tu bi kurdî nenivîsîne, tu bi kurdî neaxive. Ev yekaya heta kîjan radeyê zimanê kurdî lawaz dike û qels dike û dihelîne. Di danasîna zimanan de tên naskirin ziman ku ziman afirêdeyekî zindî ye. Ev afirêdeyê zindî Dema mirov li gel bide û bistîne, dema ku mirov pê biaxive, dema ku mirov pê bixwîne, ew ziman pêş dikeve. Ziman hemî di koka xwe de wekû hev in, bi heman derfetan û bi heman karînan. Lê zimanekî din heye dema mirov pê neaxive, pê nenivîse û pê nexwîne, bêguman wê ew ziman bimire wekû xwe, wekû her afirîdeyekî.